Ez ê ji we re dîsa behsa rewşa Kurdên me yên li Lubnanê bikim, taybet li bajar û deverên ku şer lê çêdibe. Hûn dizanin ji destpêka şer, ji destpêka bombebarana Beyrûtê ve hejmareke mezin ji ber ku Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê û Kurdê din li wê derê ne, em hema hema rojane giringiyê didin rewşa wan Kurdan. Li gorî zanyariyên Rûdawê derdora 20 malbatên Kurd li bajarê Seyda yê Libnanê asê mane, hatine dorpêçkirin. Ew malbat ji ber şer û bombebarana Îsraîlê dorpêçkirî ne, nikarin derkevin. Li Seyda berî niha gelek malbatên Kurdên Rojavayê Kurdistanê diman, lê ji ber şer piraniya wan koçber bûne. Rewşa wan bi rastî gelekî xerab e. Ez ê biçim bajarê Seyda, ji wê derê Rehîma Mihemed, Kurdeke Rojavayê Kurdistanê ye, li gel min e. Rehîme Xan, Bi xêr hatî. Kehrebe tune? Na, na, kehrebe tune. Kehrebe tune? Na, kehrebe tune. Dikarî ji min re behsa wedayê xwe bikin. Rewşa we çi ye? Hûn çend kes dimînin? Çi ji we re lazim e? Halê we çi ye? Wallahî rewş li vê erkê gelekî çetin e. Çetinî çetin e yanî ketine hasirokê yanî. Û li vê derkê 20 malbatê Kurdî hene ji Efrînê ne, xilibî xwe ji Efrînê ne. Aha, hûn ji kengî ve li wê derê ne? Ji kî çava li wir in? Hûn ji kî çava li wê derê ne Rehîme? Ji Seyd ji li Seydê ne, ji Efrîn li Seydê ne. Hûn li Seydê ne. Hûn ji kî hûn ji kî çava çend rû ne hûn li wê derê ne? Çend meh in, çend sal in? Na em li Seydê, em li Seydê di mehe me bûn. Di mehe we hûn li Seyde ne. Hûn çima hûn berê li ku derê bûn? Berî ku biçin Seyda hûn li ku derê bûn? Em li berê li bin Tijbêl bûn. Hûn çima hûn çima çûne Seyda? Hûn çima çûne Seyda? Ji ber wê derkê pir xeterî çêbû, pir yanî gund gî doket. Gundî ji bê gî doket tiştek tê re nemo. Gî doket erdê yanî ji ber ku lê xistin. Gî derket kes tê de nema gî derketin. Hûn niha li ku derê dimînin? Mala ku hûn tê de ne maleke çawa ye? Çend ode ne? Hûn çend kes in li wê derê ne? Wallahi em niha yani di malekê de ne em îletê min tene yanî û ew miletê me kurmanc ew jî xwe girtin tê de rûniştine yanî te ji yanî îcara rûniştine. Şer li wir heye, herb heye cî ku hûn lê ne. Heye erê wala niha divê gavê lê dixine yanî qezif niha divê gavê lê dixine bes li li ev dixine li Dahiyê dixine û li Sûr dixine. Yani li vî holî me dixine û li vî holî me dixine yanî. Hûn nikarin ji mala xwe derkevin derve. Na derke em kî ku de derkevine yanî. Yani derke ku em her nekîştine. Aha, yanî dan û standinê we bi derve re qut bûye. Yani bi derve re bi çi awî qut bûye em ku derkevin kê her nekêre yanî mesela em her nekêre yanî dizanî malê me li wer kê li Til Ebyad gî çû. Hûn xelkê Til Ebyad in. Xwe zanî. Rehîme hûn xelkê Til Ebyad. Erê ji xelkê Girê Spî. Erê ji xelkê Til Ebyad. Piştî şer Girê Spî ya. Piştî piştî herbê hûn çûne Libnanê. Wallahi em zû de val Libnanin bes em da diketin bi çawi em da diketin mesela diçûn du meha xwe diman sê meha xwe diman û ev vedigeriyan dihatin yani her salê xetreke em derdiketin. Baş e Rehîme. Bes va bi çar sal bûn bi careke de daneketine. Baş e dema ku hûn nanê xwe, xwarina xwe, vexwarina xwe eger Xwedê neke derman ji we re lazim be dermanê xwe hûn çawa peyda dikin? Çawa? Hûn nan çawa peyda dikin? Nan. Hûn xwarinê çawa peyda dikin? Derman lazim be, tixtor lazim be. Yani yani zehmet e ew dibe peyda dibe yani zehmet e yani. Berî herbê we li wê derê çi kar dikir? Berî herbê li wê derkê natûr bûn. Natûrê jinênê bûn. Ez tê de şixulê min gavê kufetî min nexweş e. Û kurkekî min heye 10 salî ne kerebe sêre da ê. Selametî be. Ji ber vî hawî Kesek Allah selmek. Ji ber kesek müsaade nake. Kesek kesek müsaadeyê we nake alîkarî we nake. Na. Na, na kes müsaade nake. Umam hê, umam her şeş mehan, her salekê sed dolarî dide. Umam Mittehidê, UN. Yani meha pênca da sed dolar da û piştî înokî berê sed dolar da. Yani binê mehê pênca heta çend din çi xwesa hê. Bûn şeş meh. Daxwazên we çi ne? Xwestekên we çi ne? Wallahi xwestekê me ez kê çi bêjime? Ez kê çi bêjime yani? Yani mal bo mal çû yani Em dixwazin derkevin û nikarin derkevin yani. Hûn dixwazin biçin ku derê eger derkevin? Em dixwazin eye de eye der yani bes silametê em dixwazin. Em dixwazin mesela ciyekî silamet bê, ciyekî mesela kanim mesela zorî xwe tê de xwe dikin bê mesela Hûn nikarin vegerin cihê xwe jî. Mala we jî çû ne li Girê Spî. Hûn nikarin vegerin cihê xwe. Girê Spî mal çû. Mal tune Girê Spî tune û heta şixulê me li vê herkê jî yanî xweş bû şixulê min mesela jinê de şixulê mesela min nan çê dikir difirot mesela xweş bû yanî wed'î min. û min Bes hatime vê derkê xwelî ji wê erkê ji dest min çû û vê erkê ji dest min çû. Selametî be. Çi bêjim yanî inşallah wedey we baş dibe xeman nexwin. Te ew dît rojekê zor zor spas Rehîme Mihemed koçbera xelka Girê Spî ji Libnanê bajarê Seyda. Saeta te xweş, saeta te xweş. Ser çavan, ser çavan.